Merhaba değerli medya haber izleyicileri. Sizlerin de bildiği gibi 2012'de Rojava'da devrim gerçekleştirildi. Kimisi ismine Rojava devrimi, kimisi 19 Temmuz devrimi, kimisi ise kadın devrimi dedi. Bu devrimle birlikte devrim de kendi içerisinde devrimlerini yarattı. En büyük devrim de eğitim alanında gerçekleşti. Rojava'nın birçok bölgesinde üniversiteler kuruldu. Bu üniversitelerden bir tanesi de Kobani Üniversitesi oldu. 2017'de kuruluşunu ilan eden Kobani Üniversitesi 173 öğretim görevlisiyle 90 çalışanıyla 1200 öğrenciye eğitim veriyor. Bi rastî wek em dizanin Zanîngeha Kobanê di sala 2017 hate damezrandin. Di şert û mercên pir zor û zehmet de bû. Di demeke ku bi rastî Kobanê ji nû ve xwe ava dikir. Kobanê em dizanin zêdetirî 75% ê wê hatibû rûxandin, hatibû erdê. Piştî ku serkeftina berxwedaniya Kobanê beramberî DAIŞ'ê hate kirin, di Kobanê de gelek wêrankirin û şeitandin hatibû kirin. Lê ji ber ku xwendekarên bajarê Kobanê bi zimanê xwe yê dayikê biryar girtin û xwendin û gihiştin asta ku êdî merheleya amadeyî jî bi dawî kirin, heq kirin ku êdî ji bona wan zangehek were avakirin. Li ser vê estê jî Rêveberiya Xweser biryar da ku li bajarê Kobanê zangeh bi navê Zangeha Kobanê were avakirin. Lê di milê avahî de yanî tu avahiyên hane li gorî şert û mercê zangehan ku me dikanibû xwe tê de bi rêxistin bikira zangeh tê de bata avakirin tune bû. Lewra jî hinek avahiyên taybet yanî ê gel bûn bi awayekî xwebexş ji bo Rêveberiya Xweser dan û tê de zangeh hate bi rêxistin kirin û bi du fakulteyan dest bi kar û xebatê xwe kir. Zehmetî a herî sereke di damezrandina zangehê de ev bû ji bona mijara cî û her wiha em dizanin bajarê Kobanê gelekî koçberî jî wê demê tê de hate çêkirin. Yanî rewşa Sûriyê bi giştî de jî koçberî hate çêkirin, Kobanê jî di nav de. Akademisyen, kesên hane di asta wan xwendinê bilind ku dikanibin di zangehê de cih bigirin, yanî astengî di wî milî de jî hebûn. Bêguman yanî beşên ku hatin birêxistinkirin kadroyê xwe hebûn lê ne wekû tê xwestin. Astengiyên destpêkê di avakirina zangehê de ev bû. Bi rastî dema ku zangeh tên avakirin gelek armancên wê hene û her wiha girîngiya wê yekê heye. Di danasîna zangeha me de jî û di felsefa wê de jî felsefa zangehê de hatiye diyarkirin ku zangeha me çi dixwaze û her wiha dixwaze nifşekî çawa ava bike. Yanî mebest ne tenê ew e ku em xwendekarekî derve ser zangehê kin, ji te diwarekî em wî bikin pispor di kîmya de dibe, fîzya de dibe û em zangehê derxîn. Mebest ne ew bû. Mebest di hundir vê zangehê de em çawa dikarin kesayet ava bikin, em çawa dikarin şexsiyetekî ku di warê wî zanistî dagirtî bê, di warê akademîk de dagirtî bê û çawa dikarin bê herê vê zanista xwe di xizmeta vê civakê kê. Bi vê mebestê zangeha me hate avakirin û her wiha materyalên me di hundir zangehê de jî li ser vî esasî hatine amadekirin û têne dayîn. Yanî mebesteke me sereke di hundir vê zangehê de em dikanibin têkiliyeke xurt di navbera zanistên xwezayî û zanistên mirovî, zanistên civakî de em çêbikin. Çimku di baweriya me de jî zanist ji hev neyê parçekirin, neyê qutkirin. Sîstemên ku hiştin zanist ji hev di qut bikin, zanistên xwezayî tenê pêş bixînin aliyê wê civakî kêm bikin. Di encamê wê de jî tiştên ku çêkirin bûn bela li serê civakan û di encamê wê de jî bombeyên ku civakan wêran dikin hatin çêkirin. Li ser vê esê jî gelek lêkolîn me kirin heyanî ku me sîstemek ji bona vê zanîngehê xwe danîn. Lê mebest ew e ku kesayetekî civakî, akademisyen, rewşenbîr ji hundir vê zanîngehê derbiçe. Zanîngeha Kobanê ji xwe dîrokê zanîngeha Kobanê hinekî nû ye. Zanîngeheke nû hatiye damezrandina û dest pê kiriye. Lê hest û xeyalên her kesî tê de bilind in û pêşketinên xwe mezin in. Zanîngeha me ser bingehê felsefeya ku xwendekar ji bo xizmeta civakê ye. Erê em li zanîngehê fêrî zanînê dibin, fêrî zanistê dibin, lê va zanist û zanîna ji bo ku em civakê bi pêş bixin û ev zanînê ku em radikin û zanistên ku em radikin ne tenê ku ji bo em ji berjewendiyê. berjewendiyên xwe de bi kar bînin. Zanîngeha me ser bingehê wekheviyê darê her kes li zanîngehê weke hev e. Çi mamoste be çi xwendekar be, mamoste heval e beriya ku mamoste be. Ji xwe em her kesî di nava xwe de qebûl dikin, çi ereb be çi hemû kesî em di nav xwe de qebûl dikin û ferq di û cudahî di navînê kesî de tune ye. Ji xwe zanîngehê me ser bingehê azadî û demokratî re bûye û ne tenê pêşxistina civakê di alî zanistê de, di alî xwendinê de, di alî hemû alî de, di aliyê sinc de, di aliyê civakê de û di hemû halî de em wê bi pêş bixin. Zanîngeha me hinek zehmetî xwe hene. Ji xwe zimanê min sereke di zanîngehê zimanê erebî û zimanê kurdî ye. Lê şagirt pir zehmetî di zimanê erebî de dibînin. Ji ber ku di salên xwe berê de di demê seretayî de, di navîn de, di amadahiyê de zimanê kurdî dixwînin lê ku derbasî zanîngehê dibin ziman dibe erebî. Lê va bi xwe yanî zehmetiyek e lê em ji vê zehmetiyê meztir in. Lano me pir zehmetî berê derbas kirine. Ew jî ku çavkaniya xwe ji wir digire ku mamostetî ne ne navenda sereke ya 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 zanînê ye. Xwendekar ew ew wekî navend e ku li ser wê tê xebitandin. Mesele ne mamoste li ser xwendekar, xwendekar ew esas e. Mamoste tiştên zanînê, fikr û bîr û baweriyên xwe, fikrên xwe li gor tiştên ku zanîngeh li ser radibe wî perwerde dike. Tiştê herî sereke ku em di mamostetiya xwe de rê li pêşiya xwendekar vedikin. Yanî da ku xwendekar bi xwe bi xwe lêkolînan bike, da xwe bi xwe bi xwe li ser bixebite, ne tenê bi tenê bi tiştên erkên sînordar ve girêdayî yanî materyalên em bêjin derbasdar tiştên ku zanîngeh ji wan re vediqetînê tenê wan bixwîne û qediya û çû na. Li vir ewa lêkolînê hedefa sereke ku xwendekar lêkolîn bike bixebite her du jî mamoste jî xwendekar jî ev jî ne kêmî hevdûn û bê hevdû nabin û li cem me wek fikir ne yek ser yekî re ye her du wek navendê sereke ne ku ji bo pêşxistina zanînê bi hevbeşî bi karbeşî bi hevdu re dixebitin. Na gava ku em wek nifşên xwe behs bikin wek nifşên me her du xwendin xwendin yanî bo nimûne ez wek ez ez xwe bigirim dest heta refê bekalorya me di xwendinê rejîmê xwend û piştî wê gava ku bi destkeftiyên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê re her tişt materyalên me, zanîngehên me, peymangehên me her tişt bû bi kurdî û bi fikrên me, bi ruhên me wek xwemalî ku me dest pê kir, gava ku em wek berawerdkirinekê, hevrûkirinekê di navbera her du sîsteman de çêdikin, bi rastî sîstemên ên rêj ne tenê ê rejîmê Sûriyê ye, ê rejîmên din jî gava îro em lêkolîn dikin, sîstema ezberkirinê ye. Yanî tenê tu ezber bikî her tiştî serê xwe de kom bikî kom bikî û xwe jî carekê di ser di ezmûnekê de wê meselê berdî û piştre wê ew xwendin ew ê zanînê ji bîr bikî. Eva eva dîlnê ku tu feraseta lîkolîneriyê li cem mamosteyan, li cem xwendekaran ava neke. Fe ev ev ferq û cudahiya herî sereke ku sîstema zanîngeha Kuba ne tenê zanîngehên Bakur Rojhilatê Sûriyê sîstema lêkolînê. Ez vê jî bêjim wek kêmanî dibe ku em bi carekê de ev ev meselê sîstemê nikan yekser biguherîne ji ber ku sîstemeke ku tu salan li ser rabûye yanî em ji talanên salan îro hatine em îro rabin di salekê de du salan çend salan de vê sîstemê biguher nabe lê herî kêm wek fikir wek paradigme ev tişt hêdî hêdî niş bi nifş were guhertine ku mesela bi rastî li li herêmê me mesela lêkolîneriyê pêş bikeve. Mînak em dibêjin herêma me cihê xêr û bêrê ye, cihê zîraetê ye, lê dibe lêkolîn li ser va astana pêş bikeve ku di meselê zîraetê de, tîcaretê de, di warê zanînê de ev meselê projeyên lêkolîneriyê pêş bikevin da ku herêmê te û astê zanînê te hemû aliyên wê bi hevdu re li ser esasê bingeheke zanistî pêş bikevin. Bi xwedê zanîngeh li xasatan li Kobanê ku bi zimanê kurdî tê xwendin ew pêşketineke herî mezin e ji bo gelê kurd e. Di dema berê de mîna ku nikan bi zimanê xwe bixwendana, nikan bû ku bi kurdî biaxivana. Lê demê niha de ziman di zanîngeh di Kobanê de vebî û bi kurdî tê xwendin û tê nivîsandin. Ev bi xwe pêşketineke mezin e. Astengî ku em dibînin em ji heya sefî danzan em bi kurdî dixwînin. Em têne zanîngehê hin xwendin hê kurdî tê him xwendin tê bi erebî tê. Fe ji me re dibe pirsgirêkeke ku çetinî di navberê zimanê erebî û kurdî de heye. Ji ber ku me pir bi erebî nexwendî, me hindik kurdî xwendî, hî carê jî kurdî û erebî ketî nêv hev dê zehmetî tê de çêdibe. Wek nê ti zehmetî me tune ne. Jixwe sîstema zanîngehê jî ew ji wek ku sîstema rêveberiyê xweser sîstema hevseroketiyê. Li vê derê jî taybet jî mijarên jin tên destgirtin. Her wiha di materyalê de jî kîjan materyal di kîjan beşê de jî hebe tu dinêrî meselen behsa jin, jin di dîrokê de bi çi rengî bû, jin di nava zanistê de bi çi rengî ye, taybet di civaknasiyê de jin bi çi rengî bû. Her wiha jineolojî ku rastî jî hêdî em bêjin wê milê cinsiyetî, cinsiyetparêziyê yan em bêjin ew unsûriye ku di nava civakê de, di navberî her du cinsa de dihat çandin, tu dinêrî re him jî di sîstema perwerdê de bi giştî perwerde ku xwendekar ji refa yek de heta ku derbasî zanîngehê dibe li ser wê tê perwerdekirin, her wiha di zanîngehê de berfereh tê perwerdekirin çi ku hêdî ew ya proje ye. Hêdî ew ya projeya vê civakê ye, hêdî ew ya kê sîstema vê civakê bide meşandin e. Di bikînekî her xwendekarek jî ji bîetekê tê, her xwendekarek ji derekê tê. Teba erê yekî ji bajarê Kobanê tên lê hema ferq dike yek li gundan jiyan bike, yek di bajêr jiyan bike. Va jî hinekî em bêjin bandorên adet û teqalîdên ku di nava civakê de pê bandor bûye wê jî bi xwe re derbasî zanîngehê dike. Lê li vê derê a ku herî xweş Di zanîngehê de çi ye? Ino ku xwendekar in wextê ku di refeyê xwe de ne, mijara ku vedibe her kesek ew nahê dî bi hev re nîqaş dikin. Ew li ser nuqteyên taybet taybet mijarên civakî ne ku sîstemekî caf in û çawa ku em di zanîngehên dewletê de hû bûbûn yanî fêr bûbûn ku diktor were dersa xwe bide. û derbas bê. Bê ku xwendekar ew jî muşereke bike yan bê xwendekar jî dayîn û standin çêbê, bê ku pirsgirêkên civakî wek ku em dibijin dest bide ser birînê va rastî jî bi şiklekî camid, bi şiklekî caf em dihatin perwerdekirin. Lê tersî vê li vê derê zanîngeha Kobanê xwendekar bi xwe di nav va pirsgirêkan de bi xwe dibê pirsgirêk çi ye bi xwe lêkolîn dike, bi xwe jî bi rengekî grûp bi hev dira bi giştî em nîqaş dikin, çareseriya goncaw a herî rast ji bo vê pirsgirêkê tê pêşkêşkirin. Belê bêguman yanî dema ku xwendekar derbase zanîngehê dibe yanî pêvajoya me perwerdehiyê ji hev de nequtin. Yanî heman sîstema ku di qada perwerdehiyê de desteya perwerde tê pêk anîn ji sefê yekê de bigir heyanî digihê sefê danzdan piştre derbasî zanîngehê dibe ew wekû zîncirek e hevdu bi giştî temam dike yanî ser heman fikrî bi heman armancî ev perwerda tê dayîn. Ha erkê me li vê derê çi ye wekû zanîngeh em dikanibin li ser xwendina ku di wê derê de girtiye em ser wê yekê berdewam bikin, em hîn aktîf bikin, hîn xurtir bikin. Di heman demê de jî asoyê xwendekar hîn daha zêdetir em di zanîngehê de berfereh bikin û her wiha em berê xwendekar bigin bidin lêkolîneriyê. Yanî ji merhela perwerdeyê derbasa merhela lêkolînê bê. Çawa xwendekarek lêkolîner ji hundir vê zanîngehê derbiçe. Ev yeka jî me yanî di pêvajoya xwendinê de di salên zanîngehê de guhartinên wê me ferq kir yanî li erdê jî hat îspatkirin. Bi taybet gelek grûpên me zêdetirî 300 xwendekar ji zanîngehên me heya niha derçûne. Dema ku derdiçin derbase jiyanê dibin, derbase sazî û dezgehên rêveberiya xweser dibin, derbase saziyên taybet dibin. Piştî wê jî şopandina me ji bo wan heye. Bi rastî em em ketine wê ferqê ku gelek guhartin di hundir wê saziyê de jî çêkirine, gelek guhartin di rewşa Kobanê de jî bi giştî çêkirine, gelek saziyên me berê astengî didît di warê kadroyan de, dibistanên me gelek astengî didît. Lê em demê niha de em dibînin ku bi rastî jî yanî ev kesên ku derçûne cihê xwe girtin û her wiha hebûneke xwe di hundir sazî û dezgehên rêveberiya xweser û bajarê Kobanê de çêkir. Bi rastî ev me va zanîngeha weke xewneke didît ku em zimanê xwe di ew di bajarê xwe de bi zimanê xwe bixwînin yanî piştî van demê ku ser me re derbas bûyî va tengosiyê ku ser me re derbas bûyî va ji me re xewnek bû ji hemî xort û keçê Kurdan re yên Kobanê yên Rojavayê Kurdistanê bi hemî ji wan re xewnek bû ku bi zimanê xwe di zanîngeha xwe de bixwînin. Di sefê em bêjin di sefa yekemî de dest pê bikin heta zanîngehê bi zimanê xwe bixwînin ev tiştekî pirî mezin e ne hindik e yanî. Yanî em dinêrin ku em digihîştine ku em yanî difikirin ku. Xwîna va şehîdan boşe neçû. Piştî va berxwedanê kirî, piştî va werqa şehîdê çûyî, em bêjin bi hezaran şehîd çûn ku ji bo vî em ji bo karin bi zimanê xwe bixwînin û bi rastî em vî tiştî jî dikine bîzna Xwedê em her demê pêş de em hîn bi zimanê xwe bixwînin. Em tiştekî ji em bêjin ji Kurdistana xwe re çêkin ne be ji Kobanê ne be ji Rojavayê Kurdistanê re. Em yanî li wê li her çar parçeyê Kurdistanê bi zimanê Kurdî were xwendin û nivîsandin e ne bes li Rojavayê Kurdistanê. Û wekî min te re gotî va bînî xewnekê bû û niha em xewnekê jiyan dikin. Zangeha Kobanê pêwîst e xwendekarên xwe li ser hişmendiya parastina ekolojî û her wiha azadiya jin ava bike. Yanî ev çawa ye? Ev ji mebdeên rêveberiya xweser in, di heman demê de ji mebdeên zanîngehê ne. Hema ferq û cudahî çi ye? Zanîngeh saziyeke akademîk e, zanistî ye. Lewra jî nêzikatiya zanîngehê ji van mebdean re bi awayekî akademîk nêzik dibe, bi awayekî zanistî nêzik dibe. Mînak çawa ye? Yanî em bêjin di warê ekolojiya de. Yanî ne tenê wellahî gerek e her kes ekolojîkst bê û tenê ekolojiya biparêze ne vî awê. Em xebatên akademîk de akademîk di vî warî de pêş dixînin. Lêkolîn di vî derbarê de tên kirin, komxebat li ser ekolojiya tên çêkirin, xebatên hevbeş li zangeha re li ser vê mijarê tên çêkirin. Her wiha bi desteya ekolojîk de mînak di sala ekolojîk a cîhanî de di wê rojê de xebatên akademîk têne kirin, semîner têne dayîn. Yanî em em li gorî xusûsiyeta xwe akademîk em nêzikî va mebdean dibin. Di heman demê de mijara azadiya jin. Mijara azadiya jin ji bo wê yekê meselen zanistên civakî wekû fakulte hazretî hatiye kirin wê niha were ragihandin. Tê de beşê jinolojî heye. Beşê jinolojî ji bona ku em di warê akademîk de hîn daha zêdetir vê bi xwendekarên xwe bidin naskirin. Her wiha materyaleke giştî li ser asta zanîngehê hê çi xwendekar derbas bê va materyalê disînê ji materyalên zanistên civakî ye, materyala jinolojî ye. Yanî mebest çi ye? Ev mebdeên sereke ne di zanîngeha xwe de em diparêzin. Kadroyên ku em di zanîngehê de jî digirin pêwîst e li gorî van mebdean di hundir zanîngehê de tevbigere. Ji bo silavê ji bo silavê em wê weke hêz dibînin û em dibên weke hêz û serkeftinekî mezin dibînin ku dengê zanîngeha me gihîşte zindana Îmralê ba serokê me û em dibêjin em ê di pêşerojê de li gorî silava Rêber Apo bin û em ê bi qandî xwe bine. Erê rê ne hêsan e û ew qasî her çi qasî zehmet be ew qasî pêkan e. Em dibêjin pênûsa me çeka me ye. Pênûs çeka bê deng e. Belê. Ji xwe me hemûya dît ku 27 Sibatê banga Rêber Apo ya aştiyê ew bang hate kirin û ji xwe li ser esasê wê bangê di dawiya meha Gulanê de Zanîngeha Kobanî Li ser esasê wê bangê panêlek hat darxistin. Ew panêl li ser yanî naveroka wê bangê çi ye, alî dîstansên wê yên dîrokî, siyasî, civakî çawa ye, bandora wê li ser şert û mercên îro Rojavayê Kurdistanê çawa ye. Ev bi kesayetên herî girîng re ev panêl hate parvekirin ku yek ji wan biraziyê Rêber Apo Omer Ocalan û her wiha parêzerê wî Omer Gunaş û Sînan Onal re bi wan re ev mesele hat nîqaşkirin û di wir de bi rastî ev xwe yek ji wan yanî ji meseleyê bangê zêdetir ji meseleya navaroka wê zêdetir ji ber ku îro mesele qutbûnek çêbû bi salan di navbera Rêber Apo û civak. Me dixwest îro wek xwendekarê zanîngehê, wek mamosteyên zanîngehê, wek akademîsyenên zanîngehê ji naveroka bangê zêdetir me dixwest silavekê em bigihînin Rêber Apo û bi rastî bi riya Omer Ocalan ew silavê me giyandikî û bi rastî em silava wî jî ji dil û can hembêz dikin. Ew silavekî meseleyeke manewî, meseleyeke aliyê xurtkirinê ye. Yanî gava ku digot gelo ma zanîngeh li Kobanî heye ev gotin yanî Bi rastî gotinekî pir pir bi heybet bû û em me didît îro em dibînin îro ji aliyê fîzîkî çawa bi ariya axaftinê, bi riya deng ew mesele ruhiyeta nêzîkbûna navbera seroketî gava ku çêdibe bi rastî em pir pir kêfxweş dibin û ji xwe di silava xwe de got divê li ser paradigmaya netewa demokratîk divê xwendekarê xwe perwerde bikin, mezintir bikin. Bi rastî jî em ê jî heta ji me tê di wê baweriyê de bi wî rihî em ê kanin vê xebatî geşt bikin. Berê gişkî silavê wî spas dikin em ji bo wî. Em îro bi xêra wî vê zanîngehê de ne û pêşketin pêşketina ame pêşketina wî ye û serbilindî bi silavê wî re em gelekî kêfxweş bûn ku wî bihîst ku zanîngeh li Kobanê heye û bi zimanê kurdî tê xwendin û fikr û ramanê wî jî tê de di her pirtûkê de di her zanistê de tê belakirin. Yanî ew jî di nav me de jiyan dike. Ev yanî aliyekî wî hestiyarî atifî pir û pir mezin hebû, bandoreke pir mezin li me kir ku piştî ewqas sal, ewqas tecrîdên giran ê ku hatin çêkirin û silaveke yanî silaveke taybet ji devê serok bi xwe li ser navê wî bigê me li cem me cihê qedirbilindî û serbilindî û her wiha gelekî şenazî û kêfxweşî bû. Lê di heman demê de nirxandina wê me çawa kir? Me di warê akademîk de jî ew yeka nirxand. Me dît li ser me bû barek jî, bû barekî giran. Em çawa dikarin bin layîqê vê silavê derkevin? Çimku ne tenê silav bû, di hundir wê de hinek perspektîf jî hebûn, xwestek jî hebûn. Ew jî gotin bû gerek e şêwazê rêxistinkirina zanîngehan, fikrê ku xwe zanîngeh li ser perwerdehiyê dê meşandin, gerek li gorî modernîteya demokratîk bê. Ha ev yeka jî me li ser xwe wekû erkekî dît. Me got em êdî çawa dikanibin yanî va perspektîfan di hundir zanîngehên xwe de em pêk bînin. Em çawa dikanibin kesayetên xwe wekû mamoste, wekû xwendekar, wekû xebatkar, em wekû kesayetên ê modernîteya demokratîk em çawa bidin avakirin. Ha li ser wî esasî jî fakulteya me zanistên civakî ê ku mijarên civakî re mijûl dibe li ser vê bangê û vê silavê em em ê ragihînin. Wê were ragihandin em ê wê diyarî Rêber Apo bikine. Û her wiha wê di hundir wê komxebatê de semînerek taybet ji bona modernîteya demokratîk danasîna wê çawa çi ye em ê bidin û piştre jî wê wekû perwerde bi giştî di hundir zanîngehê de ji bona vê felsefê wê perwerde werin vekirin. Û her wiha ev tiştê ku niha em pê fikirîn em dikarin pêk bînin. Lê bi rastî jî yanî wekû kesayet, wekû zanîngeh ev me li ser xwe barek dît û em em di wê hêvî de ne ku em bi qasî vê barî bin û di demên pêş de agahî herin ku bi rastî ew silav û perspektîfê ku hatin di zangehê de cihê xwe girtin. Spas xweş, spas. Wala ev silav giştî me bi rastî yanî em bêjin bi zimanê ku jî pişika me re bû yanî me înan nekir me ji xwe yanî serokê me Apo ji me re gotê zanîngeh Kobanê heye pê re gotine erê gotê Silava ji ma re yanî kêfî me pir xweş bû. Ew sewta li ser em bêjin grûpê zanîngehê gihîşte me, me ve me yanî qasî ku em zimanê xwe dixwînin em kêfxweş bûn, em bi sewta wî hîn kêfxweş bûn. Girîngiyeke pir e mezin e, hemaseke ji me re ku em demê pêş de îstîmrar bikin ku em tê de nesekinin yanî bi şorê em bê bi şorê yana kesê yana me dixapînin em neşkênin, em paş de nekevin, qasî ku em pêş de bikevin. Ew em bêjin nefsê me hîn ji me bilind kir ku em tiştekî Em bêjin xweş ji Kurdistanê re ji Kobanê re çêkin, bi zimanê xwe bixwînin. Bi rastî yanî şoreke pir xweş bû û pir em kêfxweş kirin. Ne bes em tenge yanî hemî hane em bên Xwedê me dîsa kêfxweş kirin ku ehemiyek da me ji me re va sewta şand ku em bêjin nêv yanî em nas kirin ku em dixwîne bi zimanê wî. Yanî wî ew taban wî wî va zimana pêş xist. Yanî em bêjin taban berî wî de hane ziman çêkirî hebûn bes wî va zimana pêş xist û wî bi rastî silaveke pir e. Xwe ji me re şand û hîşk em demê pêş de hîn bi zimanê xwe bixwînin û pê kêfxweş bibin. Sax bî. Ser çavan. Ji xwe niha wekû mamosteyên Zanîngeha Kobanî, wekû xwendekarên Zanîngeha Kobanî demên ku silavên Rêber Abdullah Ocalan gihîştin zanîngeha me, rastî jî em karin bêjin wekû hest belkî em nikarin bînin ziman wekû wesfekî Deqîqî ku ji bo wê wehsin pînase bike yan wesif bike belkî hinekî zehmet be lê a muhim ya a girîng ji bo me çi ye? No ku rastî jî barê me wekû mamoste, wekû xwendekarên zanîngeha Kobanê, wekû zanîngeha Kobanê bi giştî girantir dibe. Çima rastî jî wê demê em dizanin no ku gava ku hatiye avîtin ya projeya modernîteya demokratîk, şaristaniya demokratîk ya ku Rêber Ocalan pêşkêşî me kiriye, Rastî ji me niha wê demê me dikaribî gavek ji cih wê projeyê bavîtayî. Ser wî esasî jî wekû mamosteyên Zanîngeha Kobanî em dibêjin barê me giran e lê em hazir in. 2017'de kurulan Kobani Üniversitesi iki bölümden oluşuyor. Her yıl hem öğrenci sayısını hem de eğitim alanını arttırarak çalışmalarına devam ediyor. Kobani Üniversitesi ağırlıklı Kürtçe olmak üzere üç dilde eğitim veriyor. Arapça, İngilizce ve Kürtçe eğitimler. sunuyor öğrencilere. Aynı zamanda son süreçte ise Kobani Üniversitesi bayağı gündeme geldi. Önder Abdullah Öcalan'ın hem yeğeni hem de milletvekili olan Ömer Öcalan'la özellikle Kobani Üniversitesi'ne göndermiş olduğu selam Kobani Üniversitesi'nde coşkuyla karşılandı. Kobani Üniversitesi sadece eğitimler, dersler vermiyor, aynı zamanda konferanslar, seminerler düzenleyerek de hem öğrencilerin hem de akademisyenlerin daha ileri düzeyde bilinçlenmesini sağlıyor. Burada eğitimler Önder Abdullah Öcalan'ın paradigması olan demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü paradigma çerçevesinde düzenleniyor. Son olarak ise Kobani Üniversitesi Önder Abdullah Öcalan'ın göndermiş olduğu mektup ve selama karşılık ise Sosyal Bilimler Fakültesini açarak bununla Önder Abdullah Öcalan'ın selamına cevap olmaya çalışıyor. Îro li Zanîngeha Kobaniyê komxebat hatiye lidarxistin derbarê avakirina Fakulteya Zanistên Civakî. Mebest em tarîfeke, pênaseyeke giştî derbarê vê fakulteyê de ji bo em civaka xwe, ji bo xwendekaran, ji bo mamosteyan bidin naskirin û zelalkirin. Weke ku hûn dizanin di vê demên dawî de li gor nameyê Rêveber Apo ji bo zanîngehê ku perwerdeyê xwe, çi kesên ku perwerdeyê didin û kesên ku perwerdeyê distînin li gorî modernîteya demokratîk be. Lewma jî me weke mamoste, weke akademîsyen, weke rêveberî di zanîngehê de me li ser milê xwe weke erkeke mezin dît ku em xwedî li vê nameyê û vê perspektîfê derkefin. Lewma me ji bo avakirina Fakulteyê Zanistên Xwezayî bi çar beşên xwe, Jineolojî, dîrok, civaknasî her wiha felsefe em ava bikin û perwerdeya xwe di hundirî zanîngehê de û xwendekarên ku ji amadehî derticin û gel me bixwînin li gorî em bêjin sîstema ku em bêjin modernîteya demokratîk be li gorî perspektîfên Rêber Apo û Seroketî. Armanca me ku ev fakulte di demên pêş de piştî ku xwendekar tî de perwerdeyê xwe bibînin di qadê civakê de bibin bersîv ji bo çareserkirina hemî ev pirsgirêkên ku em nav civaka xwe de dibînin û ji wê yekê derxînin û bikine perwerdeyeke yanî civakeke azad li gor fikr û ramanên azad bi perwerdeyeke azad têkoşîna xwe berdewam bikin. Silav û rêz, yanî belkî gelek komxebatên bi vî rengî hatine çêkirin. Taybet di zanîngeha Kobanê de, zanîngeha ku bi xwîna şehîdan hatiye avakirine. Piranê xwe silavên seroketî ji zanîngehê re û ji gelê Kobanê tevayî re hebû. Yanî hîşt bi rastî bi alî manewî, di alî fikrandineke ji nû de, taybet ji alî topkirinê komînan de, komîngehan de. Yanî ev û di alî şagirtê ku hîro meselen bekelorê û wê derbasî careke dîn ê zanîngehê bibe. Yanî ev dibe tarîxeke nû, nivîsandineke nû ku çawa serkeftinên ku destkeftiyên di dest me de me bi tîpê zêrîn nivîsandin, careke dîn wê di hundirî zanîngehê de wê nivîsandineke nû, tarîxeke nû ji gelê Kobanê û herêmê Firatê û pêkhatiyên ku li vê derê jiyan dikin wê ji nû de ava bibe. Hêvê me hene, hêvê me hene ku careke dîn ku çawa seroketî derbasî Kobanê bû, ku wê careke dîn dîsa derbasî Kobanê bibe, di hundirî zanîngehê de wê hemû wê şagirtan û şervanan tevayî hemêz bike. Em careke dîn dibêjin em li seroketî pîroz dikin, taybet silava seroketî ku me gihande seroketî di hundirî zindanê de û careke dîn serok wê yanî telîmatê xwe wê berdewam bine ji bo her kesî ne tenê zanîngehê û wê ji bo malbatê şehîdan jî ji bo însiyatîfê jî ji her kesî de em jî dibêjin em vê silavê bi bi dil û can, bi mêjiyakî nû, bi felsefake nû em e pêşwazî bikin, em e careke dîn serkeftinê nû qazinc bikin. Dixwazin meselen beşine nû zêde bikin li vê derê. Bi silavên seroketî barê zanîngehê giran bû. Bi wê di hundirî wê wê silavê de barê zanîngehê giran bû. Yanî em dibê ku çi hîro beşê ku di hundir zanîngehê de tune wê tiştine zêde bibine, wê nêrînên gel wernegirtine, wê nêrînê ê zanîngehê şagirtan wernegirtine, ser we ser wî esasî beşê ku werne vekirin wê berdewam bikine.